Sala sala qeş bîra min naçê ez li Diyarbekir im, orta zivistanê ye, zanî? Lê berf tune ye li erdê. Ya bi carekê ez mîna we ciwan im ji xwe re digerim. Ew meydana Şêx Seîd wan heye ez li wê derê digerim. Ya min carekê de nihêrî nifûsa Diyarbekir zêde bû. Ya eybî we weka qula moriyan ha. Yo hella hella. Înca tiştekî ecêb li ser kincê hin mirovan berf hene, hin simbêlê hin kesa cemed girtine. Ya min got sibhanella. Ya berf tune ana ev çi îş e? Ez piçek fikirîm fikirîm min he min tê derxist. Min got wele hebe tune be ev wana serhedî ne. Zanî ez çûm hema pêşiya yekî biriya min got xwarzê Çawa serê xwe bilind kir li min nas kir. Min got zû ji min re mancilîqekê çêkin. Manciliq çi ye? Mancilîq, ew darekî du guliyê wî hene wiha. Tamam. Mirov wisa lastîkekê li navê dixê, kevra dikêkê kaş dikê wiha berdidê. Wek çeqe lastîkê. Ha, mezinê wî bifikire, mezinê wî. Werhasil ji min re anîn wele ez serhediya dikim navê kaş dikim nîşanê digirim û davêjim geliyê Bedlîsê. Yek, du, do, sisê tu bawer bike hebû 30,000 kes hat. Min hemî şand min got yê dorê wer min çawa wiha li xwe ne. Min hêrî kes nemaye ez tenê mame. Ez ê çi bikim gere ez demek zû biçim wê derê ya ne hemû têk biçin. Zan. Werhasil min got ez çawa bikim wele min newayekê xwe kir nava devê mancirîqê min kaş kir kaş kir û berda. Min berda ez çûm kê derê hûn zanin? Min hêrî ez serê çiyayê gilî daxê me. Ez wele serê çiyayê xwe bûm. Ew. Yaw de înca berf e, zivistan e, sermak e, ez bi tena kiras im. De ez eytînim ez pênc deqê din ji wê derê bimînim ez ê rih bidim a. Ez ê rih bidim lê hişê min ser serhediyê. Wisa deqek du deqe ez fikirîm min hêrî mêjiyê min naxebitî. Nebî cemed girtiye. Ez çi bikim em min dî wan şikeftek li wê derê wela min hinek darik marik ji xwe re kom kir ez çûm wê derê agir pê xist min got ez hinekî xwe germ bikim bila mêjiyê min bixebitiye. Ka ez çareyekê bibînim ger ez xwe bigirîm geliyê Betlîsê. Çaxa xwe çaxa. Welhasil erê ez dixwim navberê de. Gava ez qala mesele dikim ji bîr dikim. Ya min ew wele min agirê xwe pê xist min xwinekî germ kir ya min dîna ku min dît wisa kevirekî gilover pisparine wî zinarekî. Min got hella hella min meraq kir. Min çû wisa qelat min nihêrî min ew kir tunelek heye. Tunel. Erê. Min got heyra wele ez ê herim hele tunel ku da çi. Ez macera jî hez dikim. Ez çûm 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 ez ê pê çûm bawer bikî ya min nihêrî tabeleke dijîtal derket hemberî min. Li ser dinivîse Qulp Stîl binî jî nivîsiye Pasûr Stîl. Oh hella hella yo ev çi îş e? Li ser tabelaya di dîjîtal dibe Qulp Stîl. Herî herî. Yo dîna min dît ez piçekî din çûm ez çi bibînim. Bînayê 2000 qat bilindahiya wan, erebe li hewa difirin. Hemî tişt dijîtal e. Asansorê wisa hene wisa wek caman e diçin. Nebe. Bi qulpê. Herê herê. Werhasil ya ez matmayî herê herê li qulpê. Ez matmayî mam me heyra min got ev çi îş e min hêrî wa robot mobot hatin li dora min kom bûn. Zanî hatin robot hatin min silavek da wan min got merheba ji we re. Min dî yekê hema bi destê min girt û hat piş min tevxist û min danê xwarê. Min got wey hî toxlê hî bisekine. Ez destê xwe dirêjê te dikim tu min davê xwarê. Hema wele min pê girt, min milê wî jê derxist û wî virvirand wî lêxist. Min lêxist ya yê din a êrîşî min kir ez piyê wan digirim ez tif dikim wan dixwazim zingarî bibin. Teneke ne hemî zanî. Ya diçin hema milê wan der tevê dîsa lê dixin dîsa. Hebû nîv saetkê me wisa şerh kir min hêrê ez serî nikarim wan re bikişînim. Xalê Şêro ew qas teknolojî pêş ketibû wî çaxê? Ya ketibû ketibû ez qala çi dikim ez jî matmayî mayî me ez nizanim. Werhasil hema min dest û piyê xwe danî min got heyran hûn çi dikin hûn. Wele min birim kirin hundirê qapsurekî. Qapsurê. Min kirin hundirê qapsurekî înca robot tên diçin yek jî hebik jî nobedar danîne ber min. Tên diçin hinek milê min digirin wiha bilind dikin. Yek wisa li bejna min dinêrê, piyê min bilind dike, yek simbêlê min koş dike, yek diranê min vedike, diranê min dijmêrê. Ev gotiye Ya di dawar e binerim çend sal e. Erê erê min û te nava hev xistin. Me wisa neyse divên ew ji xwe re matmayî mane divên ev çi mahlûqat e. Werhasil yek li ber min nobedariyê digire. Min rojekê jê re got navê min got navê te çi ye? Got navê min xe 1500 e. 1500. Xe 1500 e. Ew X nîbe xalê Şêro? Na na ez jî zanim X e. Îngiliz jê re dibên X em ji kurd jî dibên xe. Min wergera wî kiriye. Wergera wî wela î twa. Werhasil înca wisa yeka kubar e jî. Min rojekê jê re got xwişkê hele ji min re tu bardaxek av nayînî. Got wî got nebêje xwişkê devê te bişkê. Wey! Dil berdaye min. Got war min dinêrî awa çavî dibû wek qelba. Dil berde. Eh wek dil derdikevin çavî. Werhasil de îca ez jê re dibêjim çi dike. Ez jê re dibêjim here titûna Mûşê ji min re bîne çê titûna Mûşê. Wê demê. Erê erê ez dibêm here çaya qaçax bîne diçe başûr çaya qaçax ji min re tîne. Werhasil ya ez bêjim çi Min rojekê meraq kir, min got ana em di kîjan demê de ez pir meraq dikim. Got em di 3243 de ne. 3243. Min got wê di 3243 de wê qulp were vê astê got ew ê were vê astê. Min got wele nakeve serê min ez keniyam ji te. Got wele wisa ne got keve serê te nakeve serê te tu zanî. Ê min got ez dikarim bigerim gelo ez jî ji qulpê me here ka binêrim kê der ciyê nas mas. Ez geriyam geriyam yo her der guheriyaye. Zanî ez hin ciya heme derdixim hin ciya dernaxim. Gotin em em tu dixwazî herî gundê xwe. Yaw ez çim gundê xwe ez çi bibînim. Kuro muzekek çêkirine. Muze ha. Heykelê min çêkirine. Yê we jî hebû ha. Ê me jî hebû. Ê we jî hebû. Eyn ya wisa xweş çêkiribû hîperrealîst bû ha. Erê erê tiştekî miezem çêkiribû. Ya ev bardaxê van çayê te erê ez tê de çay dixwim. Ew danîne wê derê qutiya min a cixarê li wê rê ye. Aha ev telefona min li wê derê hemî li mizê bû. Çante? Çentê min jî li wê derê. Nalo. Werhasil min got ewela ez bawar bûm. Min got ez dixwazim gundê Nedera bibînim. Aliyê Nedera wan darê gûza pir in zanî. Min got ez herim min gûza ji xwe re kom. Yaw ez çûm ne gûz heye ne tiştek. Min got ka darê gûza got wela me hemî jê kirî. Min got nelet bê. Nelet bê we min got bi salan mirovan debara xwe van gûza dikir we çawa jê kir. Got ketin nav dest û piyê me. Werhasil ez hatim ez nikarim sebir bikim. Gere hişê min li ser ew kê ye. Serhediya ne. Lenîn hevalê min ê medresê ye me bi hev re xwend. Medresê xwende ne? Herê herê me medrese dixwend înca lawikekî pir jîr bû. Medrese dixwend te? Erê pir dixwend. Înca hin caran min jê re digot xwest nexwîne tiyê tiyê gêj bibî tiyê dîn bibî. Zanî înca kurikekî feqîr bû. Wê demê navê wî Nadîr bû. Nadîrê Hesen me jê re digot. Nadirê Hesen. Nadirê Hesen me jê re digot. Înca malbateke feqîr bû. Înca carna dihat me digot Me digot ka pirtûkê te digot lê nîne. Me digot ka kincê te digot lê nîne. Me digot ka xwarina xwe bîne em bixwe digot lê nîne. Zanî înca ji ber wê yekê me navê dabû Lênîne. Loma bû Lenîn. Înca demê çi paşê çûye li li wê derê jî navê wî bûye Lenîn. Bûye Lenîn. Ha navê wî ji wê derê tê. Werhasil min got welehî min zanibû ew ê mirovek ji wî derkeve. Rojekê min hêrî wa dasa kapîtal xwend. Erê. Pişt re jî gava xatir ji min xwest jî digot Şêroyê proleter bi xatirê te. Çû. A wele min wê demê zanibû demekî bî çi ye bi serokê min. Werhasil min jê re got wele ez dixwazim ji vê derê herim ez ji vê derê aciz bûm. Zan. Û hema min got min dî qe 1500 got ser çavê min. Em hatin wisa tunelê de em ji xwe re sohbet jî dikir, em ê pê meşiya min dî çîpek derxist kir ava pozê min ava çirand û kir navê. Pozê te neşewitî? Ya pozê min berê ji xwe şewitiye wê çend cara bişewitî. Min got ev çi ye? Got ev çîp e çîp. Got gava tu sê cara wiha destê xwe bidiyê, got tu sê cara û destê xwe bidiyê tu ez têm. Ê min got welley hella hella. Ez derketim neyse min xatirê jê xwest digrî înca. Digrî ez divêm negrî tiyê zingarî bigrî. Teneke ye. Werhase ez hatim min hêrî ez derketim wê derê ew agirê min pê xist min hêriye ne hêna jê neçûye. Hê netefiyaye. Çima çend sal derbas bû? Ya 20 salê wê derê deh rojê vê derê. Wê demê zû diçe zanî. Ez hatim wê derê Werhasil min got hela ez ê wiha bikim tê. Min sê cara destê xwe lê xist, min dî hat. Hat, niha dîsa telefon lê xist. Şaş fehm kir, got qey dîsa min gazê wî kiriye. Alo! Ha ha xe giyan. Herê herê. Ya bibore min ji te re min qala mesela xwe û te ji Yaşû û Îbo wan re û hemû xwendekar li vir heye. Min qal dikir ji bo wî min got destê xwe sê cara wiha dikim, tu bo wî yanê tiştekî muhîm tune ye. Tu hatî jî li mala min î. La hewl yaw hema tu jî hema yaw carekê hela bêje wele ez nikarim karê min heye ez nikarim bêm. Eh de were safî bike de were safî bike. Eh werhasil ez ê herim hatiye mala me înca ez hatim ez ji keftê derketim min got wele ez ê herim qulpê hela ez herim xalê halê wê bine. Ez hatim serê çiyayê Andokê min qulpa tenhêrî hê di halê xwe de min got wele ne 1500 sal 5000 sal jî derbas vê tiyê di vî hala de bû. Kuro xanî çêkirine hema bîna wiha pisparine hevdu û dan bilind kirine. Ne baxçeyek hiştine, ne hîşanayek hiştine, nav wî kaşî de ha. Ah, qulpa me jî înca yê 2000 û 3243 de werê wê astê. De wela ez bawer nakim ku em binêrin. Qusûrê nenêrin destê min ji we nabe xwarzê. Niha tu jî biçe bikeve azmûna xwe zanî. Ev van agahiyên min da te bi hevalê xwe re jî parve bike. 100% hûn ê 100 puan bistînin. Erê erê min pîşe girt teqez em ê sed Tamam. bistînin. Tu bi ku ve diçî xalê Şêro? Ez diçim min nego xe giyanatî xe 1500 li malê benda min e. Ez herim ka em ê şîvekê bi hev re bixwin ew ê dîsa here. Bi xatirê we qusûrê nenhêrin. Na mêvanê min heye na ji ber. Tu jî zêde nemîne here bike azmûna xwe. Bi xatirê we. Ha serçava xalê Şêro. Xalê xatirê. Va xalê Şêro ji bo xwe mînak bigire tamam. Me têra xwe derew bihîst. Ez jî bigihim ezmûnê. Erê erê. Xatirê we. Ez serçava. Serçava.